Parçe 26. Îna Egrîpasî gote Pawlosî, Tu yê destîr dayê berevaniyê ji xwe bikey. Wî demî Pawlosî bi destê xwe amaje kir û berevanî ji xwe kir û got, Egrîpas paşa, ez xwe bi bextewar dizanim ku evro li beremberî te berevaniyê ji xwe bikim. Derbareyî hemî tiştên cihî min pê tawanbar dikin. Nexwazime ku tu hemî dab û nerît û nekokiyên wan dizanî. Lewma hîvî dikim bi bêhnfirehî guhê xwe bideye min. Ayeta 4. Hemî cihî şêwazê jiyana min her ji gencatiyê were dizanin. Ka çawa ez ji destpêkê were di nav miletê xwe de û li Urşelîmê dijiyam, ew ji mêje were min dinyasin û eger hez bikin, ew dişên şahideyî bidin ku ez li dîf wê rêbaza ji hemiyan tundtir di ayînê me de wekû Ferîsî dijiyam. Nûke jî ji ber hîviya min bi wê soza Xwedê daye bab û bapîrên me, ez yê rawestiyayê me dihême dadgehkirin. Ew soza her 12 hozên miletî me, ew soza her 12 hozên miletê me hîvî dikin ku bi dest xwe ve bînim. Demê bi şev û roj ji dil perestinê dikin. Paşayê berêz, ji ber vê hîviyê ez ji layê cihiyan va dihême tawanbarkirin. Bûçî baweriya hewa pê nahêt ku Xwedê miriyan radikete ve. Ayeta ne. Min bi xwe jî hizir dikir ku pêdiviya ez gelek tiştan li dijî navê Îsayê Nasîreyê bikim. Ev çende jî min ji Urşelîmê kir û bi wê desthilata min ji serokên kahinan wergirtî, min gelek ji mirovên pîroz havêtine di zîndanê de û demê biryara kuştina wan dihata dan, min jî dengê xwe li dijî wan dida. Li hemî kinîşteyan min ew gelek caran yên siza dayên û yên neçar kirîn ku kifriyan bikin. Kerb û kîna min li ser wan hin zêde bibû ku ez li dîf wan biçime bajerên biyanî jî. Ayeta 12. Hosa bi desthilat û destîriya serokên kahinan ez diçûme Dîmeşqê. Paşayê hêja nîvro li ser rêkê min rûnahiyek dît ji rûnahiya rojê bi şewqtir bû. Dewr û berên min û ewên ligel min rûn kir. Em hemî keftîne erdî û min got li dengekî bû bi zimanê Îbranî digote min Şawl, Şawl, tu bûçî min teperser dikey ya bi zehmet e tu zîçkan daniye çîxnan. Yanî li binê footnoteê dibêjît gotineke, mebest pê, pê ew e ku eger tu ber hingariya min bikey, dê ziyan bi te kevît. Tê carekê dî bêjme hewa çardê Şawl, Şawl, tu bûçî min teperser dikê ya bi zehmet e tu zîçkan daniye çîxnan. Min pisyar kir, Ez benî, tu kî? Xudanî got, Ez Îsa me, ew e ew ê tu tepeser dikey. Lê rabe û li ser peyên xwe raweste, çunku ez bo te yê diyar bûyîm da te bikeme xizmetkar û şahid li ser bînînên te dîtîn û ewên dê tê de bo te diyar bim. Dê te ji gelê te û miletên necihî qurtal kim, ewên ez te bo wan dihinêrim, da çavên wan vekey, ku ew ji tariyê bo ronahiyê û ji desthilatdariya Îblîsî bo Xwedê bizivirin, da ew lêborîne gunehan werbigirin û behrek hebît li gel ew kesên bi rêka bawerî înanê bi min hatîne pîrozkirin. Ayeta 19. Agrîpas paşa, êdî min rikmanê derbareyê dîtina esmanê nekiriye. Lê min li destpêkê bo yên li Dîmeşqê, paşî li Orşelîmê û hemî deverên Yehûdiyayê, paşî bo miletên necihî jî ragihand ku li xwe bizivirin û bi Xwedê vegerin û kiryarên hejî li xwe zivirînê bikin. Ji ber vê çendê cihiyan ez li perestgehê girtim û bizav kir min bikujin. Lê min harî karî ji Xwedê wergirt, lewma heta evro ez rawestiyayê me û şahidey dide me bicîkî û mezinî. Ez çi dî nabêjim ji bilî wan tiştên Mûsayê û pêxemberan gotî ku dê rîden peydiviye Mesîh biêşît û ekemîn kes bît ji nav miriyan rabibît û ronahiyê bo miletê me û bo miletê necihî jî rabigihînît. Demê Pawlosî bi van gotinan berevanî ji xwe dikir, Festûsî bi dengekî bilind got, Pawlos! Tu yê dîn bûyî! Gelek xwendin te dîn diket. Pawlosî got, Birêz Festûs! Ez ne yê dîn im, belkû ez yê peyvên rast û ber aqil dibêjim. Paşa van tiştan dizanît, lewma ez serbest li gel wî diaxivim, ez bawer nakim tiştek ji van li wî hat bîte veşartin, çunku evê çendê li qûlaçkekî ne rî daye. Egrîpas Paşa, Erê tu bawer ji pêxemberan dikey? Ez dizanim tu ku tu bawer jê dikey. Egrîpasî gotî gote Pawlosî, Tu dibêjî di vî demê kurt de dê bo min baweriyê çeykî ku bibime Mesîhî? Pawlosî got, Çi kurt yan dirêj, ez hîvî ji Xwedê dikim, ne bi tenê tu, lê hemiyên evro min dibihîsin, wekû min lê bihên Ji bilî van qeydan. Ayeta sî. Wî demî paşa rabû, walî û Bernîke û ewên li gel wan dirîniştî jî rabûn. Ew derdikeftin û digote êkûdû, Evî mirovê tiştek nekiriye ku yê hejî kuştinê yan zîndan kirinê bît. Îna Akrîbasî gote Festûsî, Eger vî mirovî kêşa xwe bo Qeyserî bilind nekirba, di şiyan de di şiyan de bû bi hête berdan.